Navê min Brahîm Bozan Mislim e. Ez di nêv rêxistinê de, di nêv alanê de tê me nas kirin Brahîmê Metînê. Tabî ez ji gundê Metînê me. Gundê Metînê alanekî li gundekî li xetê şerqî yê gundê şerqî Kobanî ye. Jê re dibên xeta Şêxan. Ez jî Şêxî me. Zate Destpêka ku me va hereketa nas kiriye, hereketa şoreşa azadiyê me nas kir, sal 1986 bû. Ez talibî mektebê bûm. Talibekî talibî mektebê îdadî bûm, di sefî heftan de bûm. Cara yekemîn zate em kê nas bikin ino Kurdistan hê, PKK hê. Em jî wek însan li ser erdê jiyan dikin. Hevalek hebû şehîd ket, rehma Xwedê lê bê û li şehîdan gî bê. Hevalê Cuma jê re digotin, Mihemed Hewarî navê xwe yî malê, hevalê Cuma. Me di riya wî de, di riya wî re em ew jî talib bû, hema hevalekî cebhewî bû di nêv talaban de kar dikir, ew mezin bû. Em e biçûk bûn, em zarok bûn. Me di riya wî re hereketa PKK nas kir. Û me nas kir ku ino wê şoreşek li dar e û partiyak siyasî hê, partiyakî karkiran navê xwe PKK ye. Em wê çaxê tila bûn zate em diçûn tilaban civînê tilaban de me cî xwe digirt. Di Newroza zate ji xwe Newroza 86an em ji Reqayê hatine ew ê. Em Reqayê hatin Kobanê li ser kaşê Miştenûrê me Newroz pîroz kir. Zaten wê çaxê de me îdina nas kir ku ino em Kurd in û Kurdistan hê û welatekî bindest e. Gerek em tekoşîna xwe bikin, kar xebata xwe bikin. Tilab di nêv kar û xebata tilaban de, meselen karkir di nêv kar û xebata karkiran de her kes cî xwe bigire ku kanibe vê şoreşê bi ser xe. Zate me li ser wî asasî dest pê kir ku çi kar dihate xwastinê me dikir, karên cebhewî, karên tedî wê çaxê tewîyete pir bû, karê tewî pir bû. Me di nêv tilaban de, di riya ew ê re li bajarê Reqayê bîtir em li Reqayê diman. Ku çi kar hebû zate me dest pê dikir û me dikir. Hevalê Cuma wê çaxê li ser tilaban disekinî, li ser wê xetê disekinî. Demekî dirêj em bi hev re man. Demekî dirêj li cem me bû. Dûra derbasî welat bû. Dûra derbasî welat bû û berî ku bi çiyayê Kurdistanêkê şehîd ket zate. Zate ji xwe zate ji xwe wê çaxê me îdina dest bi kar û xebata xwe kir. Em tila bûn, me xwendina xwe jî dikir, me jiyana xwe malê jî derbas dikir, lê hema me jiyana xwe xebatkarî û welatparêzî jî derbas dikir. Hinekî salek derbas bû, ez bawer dikim sal 1987, 1988, 1987, 1988 em di şano de zati me ciyê xwe jî girt. Di şano de me ciyê xwe girt. Koma Behdînan ya Girê Spî sal 1988 bû ez bar dikim. Me di şano de ciyê xwe girt. Komên Newrozê yê ku li ew ê çêdibû li xetê şerqî çêdibû li gundê Dibîrkê li Uçqardaşê li wa der dorana. Em demekî dirêj di şano de man. Yanî ez bawer dikim sal 1988 heya 1994 bû. 94 bû me em di me nêv şano de cî xwe girt. Komên bazdanê de me cî xwe digirt. Bîtir komê şano bûn. Yanî ê bazdanê belkî salekê em tê de bûn. Hema komê şano me demekî dirêj de cî xwe girt. Û çi karên tewî ji bo hereketa PKK hebû ez a ji xwe em derdiketinê kê. Vê dawê îdina hinekî em bi emir jî mezin bûn û hinekî zanabûna me jî li ser yanî îdeolojiya PKK bîtir hate naskirinê. Me cî xwe di karê cebhewî de girt. Me cî xwe di karê cebhewî de girt. Zatê di nêv tilaman de em jî wekî kesên cebhewî me kar dikir. Heya heya sal 1994 bû, 93 94 bû. Jê şûnda em xwendina xwe me zatê em îdina ji xwendinê hatine qutkirinê, em qediyan merhela senewî hate derbaskirinê, em îdina hatine welêt, hatine gund yanî. Di wir de jî zatê me çi kar hebû me dikir, çi xebat hebû me dikir, bi hevalan re em dibûne alîkar. Zatê ji xwe em di hundirî malbatekî welatparêz de em mezin bûn, malbatekî welatparêz ji destpêkê de. Welatekî ku bi axa xwe de girêdayî, bi şoreşa xwe de girêdayî, ew malbatekî di axa xwe de girêdayî, bi şoreşa xwe de girêdayî. Malbatekî ti caran ku çi kar bate pêşiyê nedigot na. Em di wê malbatê de, di wê felsefê de, di wê exlaqî de em mezin bûn. Zat sal derbas bûn, dem derbas bû, şoreşa me Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Sal 2012 bû. Zat ji wê derkê çawa ku şoreşê dest pê kir, me cî xwe nêv şoreşê de girt. Yanî çawa ku me rejîma Be'sî me ji Kobaniyê û ji gundewarên wê derxistin, em di nêv de bûn. Li alana Çelebiyê, li gundê Çelebiyê, yanî bajarokê Çelebiyê, zatê tedî asayîşa rejîmê hebû. Me asayîş jê derxist, asayîşa rejîmê jê derxist û me cida cih girt yanî. Li wê derkê me ji xwe me di nêv asayîşa xwe de, di nêv asayîşa ew ê de, di nêv asayîşa xwe de me cih girt. Em wekî endamekî rêveber ez û hevalên xwe bi hev re me cî xwe li wê derkê girt. Zatê kar û xebata xwe me dida meşandin, me sîstema xwe dida meşandin. Çawa ku hewacizan destpêkê me dest pê kir. Yanî ji tinebûnê me hebûn çêkir tabî. Endam tine bûn, kesek tine bûn. Çawa ku em li motoran siwar dibûn ya li makînan siwar dibûn bi we îmkaniyatê hene herî zîf ku me milet ji gundan top dikir danî li ser hacizan disekinan me pê parastina xwe dikir û parastina hewazê xwe dikir. Yanî me me ji wê tinebûnê de dest pê kir em gihîştine rojên ku em hîro tê de jiyan dikin. Heya sal 2014 zate hevalê me asayîşê zate çûn di nêv şer de cî xwe girtin û şehîd jî ketin. Em pir bi wan êşiyan. Yanî me soza xwe ji wan re dubare dikir ku ino em e em e şopdarê riya we bin, em ti carî vê rê bernadin. Heya ji me tê xwestin û çi ji me were xwestin em ê bikin heya yanî nefesa xwe yê dawî em ê ber xwe bidin. Me soz da şehîdê xwe, hevalê xwe şehîde ku ji nêv me çûyî û şehîd ketiyî wekî endamên asayîşê û bi dehan jî heval di çeperên şer de şehîd diketin, zarokê me bûn, hevalên me bûn, me bi hev re jiyan kiribû. Yanî di wir de jî bandorekî herî giran hate ser me û me yanî bandora xwe ji wan girt û me bîtir me sozên xwe dubare kirin ku em ê ti carî vê rê venegerin yanî. Zat wext hat di heya 15 meha neh 2014 êrîşan DAIŞ'ê yekemîn îdina ji alî şerqî de ku dest pê kir di alanê xetê Çelebî de ya û vê xetê şerqî ya şerqî Kobanî de ji wê derkê de dest pê kir me di cebhan de jî ciyê xwe girt. Em wekî asayîş diçûn cebhan me bi hevalan re em li pişt disekirîn hevalên di çeperên şer de em jî wekî yanî cebha diyemîn cebha diyemîn me bi wan re car caran em dibûne cebha yekemîn jî. Me sîng bi sîng bi dijmin re jî şer dikir û bîtirî xwe em cebha duyemîn bûn yanî. Me piştgiriya hevalan dikir, em di cebhê de me ciyê xwe digirt heya ku dijmin êrîşî me kir ku îdina em ji ciyê xwe leqiyan, me îdina hereket me me berê xwe da Kobanî ku me got em di hundirî bajêr de em kanibin bajarê xwe biparêzin û em kanibin hêza DAIŞ'ê di hundirî Kobanî de bişkînin. Ji xwe ku DAIŞ'ê DAIŞ'ê êrişî me kir, em ji xeta xwe şerqî ji asayîşa Çelebî em bi rê ketin. Em hêda hêda me bi xwe re zate yanî parastina xwe dikir û me şer jî bi dijmin re dikir û em hêdî hêdî ber ve Kobaniyê dihatin. Zate em hatin li gundê Qişlê, li tepê Qişlê em teqrîben em sê rojan ew çar rojan man. Mayîna me ji bo ku ino bajar hazir bibe ji şer re. Hevalan bajar di hev re qul dikir. Xaniyên bajêr, hewşên bajêr, bajar haziretî dikirin, yanî haziretiya bajêr dikirin ji bo şerê şaran, yanî şerê hindirî, şerê şaran dikirin. Em çar rojan ez bawer dikim em li wê derkê man. Em wekî asayîş çar rojan li derkê man. Dû re hevalan em bana me kir gowerin. Gowerine hindir bajêr ji ber ku hûn ê parastina hindirî ne. Em hatin, em hatin zatê vaya asayîşa me merkezî bû. Asayîşa giştî bû. Li vê derkê niha cî wê rehba zatê ji xwe. Li vê derkê qapiyê xwe yê reîsî bû. Qapiyê yekemîn ê asayîşê bû. Em li vê derkê diman, zatê me nobeta xwe li vir diguhêrî, me heval ferz dikirin dişandine cebhan. Hevalên asayîşê me dişandine cebhan, cebha şerqî ya xerbî hinda îzaê. Meselen li kê derkê dihate xwestin yanî ku muazere gerek bû ya kêmasî di di cebhê de hebû, hevalên asayîşê diçûn piştgirî ji bo hevalan dikirin, cebha duyemîn li pişt hevalan disekinîn zatê. Li vê derkê em demekî man yanî em di bîstî meha neh de û heya ku îdina asayîş dest me çû em li vê derê bûn zate em diçûn diçûne cebhan em bi rokê di du rojan li cebhê jî diman yanî li alî şerqî jî li alî xerbî jî li alî qulbe jî li kê derkê ku kêmasî hebû ji bo yanî piştgiriya ew ê piştgiriya xeta yekemîn ya cebhê em wekî asayîş em diçûne wê derê. Li vê derkê roja ez bawer dikim roja heftî meha deh roja heftî meha deh dijmin êrişî ser asayîşê kir ser asayîşa merkezî kir li vê derê zate xwest ku asayîşê dest me bigire Hema me ber xwe da, hevalê me ber xwe dan, şer kirin. Em şerê me yanî bîtirî saet nîvekê ez bawer dikim dirêj kir. Wê rojê dijmin nikan bû ji dest me bigirta. Asayîş dest me negirt. Dijmin paşta vekişiya. Bê ku yanî encamên xwe bi cih bike. Tabî wana tûm dixwast ku ino meselan asayîşê bîtir dest me bigirin. Di niyeta wan de ku ino hepsî wan di vir de hebûn yanî. Ew ji bo hepsî xwe zêde êrişî ser asayîşê dikirin lê hema hevalan berê as bi hebs boş kiribû ku çi kesê wan tê de hebûn nizanim hevalan derxistibûn. Li vê derkê me bi hev re jiyan kir hevalê hevalê Diyar Bakuk hebû. Diyar Bakuk milîtanekî PKK'ê bû. Li vê derkê belkî bîtirî deh rojan me bi hev re jiyan dikir. Bi ro ew ê xwe radikir çakûkê çakûçê xwe radikir dida ser milê xwe û derbasî bajêr dibû diçû hewş Di hev re qul dikirin, bajar hazir dikir ji şerê ji şerê ew ê re Qesedê re ji şerê YPG û YPJ'ê re bajar di hev re qul dikir. Êvarê jî dihat li cem me radiza. Hevalê Diyarbakir dihate naskirinê yanî hevalekî milîtanekî PKK'ê mezin bû. Hevalê Dogan rêveberiya asayîşê bû. Zatê hevalê Dogan roja heştî heftî mehê me got yanî heval DAIŞ'ê êrişî me kir asayîş dest me negirtin. Roja heşt careke din êrişî me kirin heştî meha deh êriş kirin bi hêzekî pir giran hatine ser me. Em li vê derê bûn. Zatê ew deriyê hanî ku min ramana wekirî min got deriyê yekemîn deriyê giştî ê asayîşê bû. Em li wir bûn. Êriş kirin me şer kir. Zatê Hevalê Dogan derbas bû derbasa alî ew ê bû alî navê xwe çi ye alî Suqelhalê bû. Hevalê Dogan di wê derkê şehîd ket. Hevalê Diyarbakir birîndar bû. Me jî li vê derkê belkî bîtirî du saetan me şer kir, asayîş dest me çû. Dijmin êrişî me kir, asayîş dest me girt. Hevalê Seydo roja Hevalê Seydo min xwest yanî min di vir de ewek ser re derbas min ji xwe bîr kir. Roja heft êrişî me kirin, heftî meha neh deh êrîş kirin, xwestin asayîş dest me bigirin, asayîş negirtin, lê hema hevalê Seydo şehîd ket. Roja heftî meha deh hevalê Seydo şehîd ket. Hevalê Seydo ez û wî li kêlek hev bûn. Hevalekî me birîndar bû, min rakir gihande xestê. Ez vegeriyam min dî hevalê Seydo şehîd ketiye, zati me hevalê Seydo jî rakir. Li vê derê te dî yanî wê çaxê em di alî sîlahan de zîf bûn. Tiştek tune bû sîlahê me tenê sîlahê di dest me de bûn yanî. Belkî ez bawer dikim doşkê me yeke tenê bû. Zatiş xwe hevalan doşkek rakire ser asayîşê. Lê hema DAIŞ'ê bi hêzekî pir giran êrîşî ser me kir. Hevalê Seydo şehîd ket. Hevalekî me birîndar bû, min gihande xestê li xesta me eskerî. Ez vegeriyam min dî hevalê Seydo jî şehîd ketiye. Wê rojê zate dijmin paş de vekişiya, asayîş dest me neçû, nikanbû ji dest me bigirta. Hevalan ber xwe da, heval rast e birîndar bûn, ew belkî heval şehîd ketin, lê hema hevalan ber xwe da, asayîş nikanbû ji dest me bigirtana. Roja duyemîn, roja didiyan di tarîxa dîroka heştî meha deh 2014 yanî teqrîben dor dorê saet neh. Careke din êrîşekî giran bi hêzekî giran êrîşî ser me kirin. Ji alî şerqî de hatine mezati. Ji alî şerqî de hatin. Hevalê Dogan sibê zati ji çar alî de êrîş kirin. Ji xeta qulbe de jî êrîş kirin. Ji ji tepê kaniya Kurdan li milî em dibên baxçê baxçê Hecreşêd yanî alî sînor. Li wê derkê jî êrîş kirin û li vî milî jî êrîşa asayîşê kirin zati. Êrîşa asayîşê kirin. Xwestin ku çar êlî Kobaniyê ji dest yanî me bifetisînin tê de çar êlî derdorê me bigirin me bifetisînin. Hema li vê derkê zati ji xwe êrîş kirin hevalê Dogan sivê derbas bû alî Hîwza derbas ew ê bû Sûqelhalê bû. Hevalê Diyar Bakûk derbasa wî milî bû. Hevalê Cudî hat ji min pirs kir, Cudî Amedê, Şehîd Cudî, pirs kir got ku hevalê Dogan, hevalê Diyar Kanî, min got wele derbasa vî milî bûn. Min got derbasa Bakur bûn. Ew jî çû wê derkê. Yanî ez bar dikim bişî şixulî nîv saetekê ma hevalê Cudî xwe cida hat gihîşt got heval got zû erebakê got hevalê me birîndar in. Hema min zanibû yanî heval şehîd ketine. Erebê xwe gihandekê hevalê Dogan rakir, hevalê Diyar Bakûk Birîndar bû wê çaxê. Birîndar bû heval neçû. Şahidê hevêl hene wê çaxê. Ez vê gotinê li ser navî hevalekî şahid dibêjim. Hevalekî şahid şifêrê hevalê Dogan bû. Got ez gihîştime ser hevalê Diyar Bakûk. Got min got heval tu birîndar î em te bi xestê gînin. Ez gotina wî dikim min ew nedît. Got heval got biçe biçe got ji min re gotî cem min biçe ez nehatime ku ez herime xestê ez ê şer bikime. Got wê birîndar got destê xwe de birîndar bû, got wê birîndariya xwe şer kir di cî xwe de jî zatê dijmin gihîşte ser şehîd ket. Heval şehîd dikeve, hevalê Dogan jî şehîd ket rakirine xestê. Asayîş dest me çû, bîtirî du saetan me li derkê ber xwe da me nikan bû, asayîş dest me çû. Em hêda hêda çûn, em çûne alî sînor li ber deriyê giştî yanî em vê deriyê Kobaniyê. Em gihîştin li wê derkê me parastina derî kir. Parastina wê derkê kir çiko dijmin di ber sînora li wî milî pir zêde êrîş kir ku xwest ku qêpiş dest me bigirin. Xwest wî derî wî alî qêpiş dest me bigirin. Zêde quwet hevalan kire wê derkê çi endamên asayîşê hebû kirine wê derkê. Piştî nîvro piştî nîvro derbekê min dî heval bana min dikine navê min dipirsine dibê Brahîmê Metînê. Min got temam heval ez im. Hevalê me giştî ku li ser bajêr disekinîn. Got heval got saziya malbatê şehîdan got bi hacî hevalên ku yanî di xizmetî şehîdan kir li ser morgê şehîdan bisekinin got heval tinenin. Got were ez jî wekî bavekî şehîd bûm zatiş xwe wê çaxê. Ez hevalan ez ji cebhê derxistim em çûn li me cî xwe di saziya malbatê şehîdan de girt. Û li wê derkê em li ser morga şehîdan ez û hevalekî jin û di sê hevala peya em li wê derkê heval şehîd diketin. Tedî şerî giran bû, destpêk bû, dijmin bi hêzekî pir bi hêrs êrîşî ser me dikir. Heval şehîd diketin, me heval rad kirin, heval oxir dikirin. Bi şert û mercên hane herî zehmet de û herî teng de. Zate ciyê me jî morga şehîdan Ya yekemîn me li ber devî qêpi çêkir. Qapî Kobanî em bê deriyê Kobanî. Li wê derkê me morga şehîdan danî, beradên şehîdan danîn. Yanî bi tiştên hane herî zêdê ew me li wê derkê karê xwe dikir û şerê xwe jî berdewam dikir. Xwe me got piştî ku asayîş dest me çû em hatine vê derkê. Piştî nîvro hevalan bang kir, hevalan bana min kir. Min dî navê min van dikine, heval dibe Brahîmê Metînê kîjan e? Min got heval ez im. Em li vê derkê li ber ew ê bûn, li ber deriyê Kobanî bûn. Alî şerqî me parastina derî em di cebhê di mewziyan de bûn teban. Em di mewziyan de bûn. Em hatin hevalan got guştek got tî herî li ser morga şehîdan bisekînî. Em hatin li vê derkê morgel vir bû. Hevala ku li ser karî morgê disekinî li vê derê bû. Hevala ku li ser karî morgê disekinî li vê derê bû. Em hatin li vê derkê ji xwe hevalê Seydo hate vir. Hevalê Dogan hat li vê derkê me çêkir, ew kir kire tabûtê me şanda bakur. Hevalê Seydo li vê derkê me çêkir şanda bakur. Ez dixwazim dîmenekî pir balkêşe heval li vê derkê. Sêzdey meha deh. Sêzdey meha deh ez dixwazim li vê derkê em dîmen li cir raben bikim yanî. Sêzdey meha deh heval heval grûpek derbas bûbû derbasî ji bakur de derbasî vê derê bû pê re digot grûpên Amedê sih heval bû. Heval derbas bûn ji wî grûpî hevalek şehîd dikeve. Hevalek şehîd ket, heval ez bar dikim şixulî heftakî li ber sînor hevala nika bixwe pêgan da. Ji ber ku dijmin li eraziyekî boş bû pir zêde li ser hevalan girê dida doşka davête hevalan. Hevalan rojekê ji rojan destî şefaqê re saet derdorê çarî sibê hevala xwe kanibû bi cinazê şehîd da şahîd rakirana. Şehîd anî hatin gihande me em li vir in saet çarî sibê bû şehîd anî hatin me şehîd li der han danî a li der han danî. Şehîrî şehîd bê nav bû tabî. Ez tabî ku çito şehîd dihatin me ew dikir yanî me dinêrî xiradê vêra çi yê ku me yazî kira me di kîsekî kira ku navê wî bata naskirin ya delîlekî ku pê were naskirin me dikir me xiradê wî nêrî deftereke çûke di beriyê de bû defter di xûnê de tev bibû ew nedihate naskirin yanî zikriyatê xwe tê de bûn yomiyatê xwe tê de yazî kiribûn heval ê çiyayê Kurdistanê bû gerîlayê serê çiyayê Kurdistanê bû. Bi cebê xwe ve, bi sîlaha xwe ve anî hatin heval bi sîlahê fosforê lê xistîbûn, heval şewitî bû. Min cida têlefonê hevala ku li ser kar disekinî, li ser karî saziyê disekinî me têlefonê kir hat. Min got te hevalekî bi vî rengî hatiye sîlahê fosforî li heval dane. Yanî bi sîlahê heval şewitî ye. Heval hat got ji xwe va sîlahê fosforî ye. Heval bê nav bû. Me rakir, me di bin navekî me ew de rakir, mistear de rakir, yanî me reqemê di bin reqemekî me li ser gora wî yazî kir. Me eynî wê reqemê jî kire nêv xiradê wî, me got rojekê ji rojan hate naskirin sevî heval bê naskirin. Heval li vê derkê heval têlefûne ê îlama YPG'ê kirin. Heval dîmenên şehîd girtin û derket. Li vê derkê ereba me li devî qêpî sekinî bû, li alvî milî sekinî bû. Erebe jî van bû. Van a me asayîşa Çelebî bû, a me bû, min anîbû li verkê sekinandibû, a li vî milî sekinandibû. Me li vê derkê sekinandibû. Heval ku çawa ji hundir derdikeve hevalê ê îlama YPG'ê gihîşte ber erebê hawanekê hat lê da. Hawanê hat lê da em li hundir bûn derbekê bes me dît deng bi heval ket ku xwe migînin. Em gihîştinekê me dî heval li erdê ye. Ez bawer dikim a li vê derkê bû, a li vir bû. Heval li erdê ye, her di nigê xwe çûne. Me rakir min û Mistefa Êto me xwe gihandekê. Me rakir nigekî xwe car da teqrîben qut bibû. Îdina tenê çerm pê de mabû. Îdi jî pê de li bad bû. Me li pişta xwe kir min û Mistefa Êto. Em heya derhan çûn. Dûr re min hilda pişta hevalê Mistefa. Hevalê Mistefa rakir çû ez vegeriyame şehîd. Ez vegeriyame şehîd ku ez şehîd çêbikim. Hevalan çû gihanda morg ew e, çû gihanda xestê. Dûr re dereng me dît her di nigê heval di vir de qut bûbûn. Her di nigê heval di vir de qut bûbûn. Yanî ew dîmenekî pir bi êş bû, pir mueser bû. Zatê dû re hawin zêde li me girê dan, wan zanibû em li vê derkê ne hawin zêde li me girê dan, li vê derkê di seqefî ewê de camî de lê xistin seqef qul kirin. Hevalan got ji vê derkê em derkevin. Em derketin zatê ji xwe em çûne derhan. Em derketin em çûne derhan ber qêpi. Ji xwe piştî ku em ji camiyê Em hatine vê derkê, te dî camid pir zêde kete hedefê, hawin zêde dihatin, hevalan got ji wê derkê derkevin. Em hatine vê derkê, cara duyemîn bû, guhêra duyan bû, em hatine vê derkê, vê derkê ciyê me yî îstîrahetê bû. Ev bînaya ta jî vaya, vaya ciyê morga şehîdan bû, me şehîd di vê hewşê de çêdikirin. Li vir em di vî xanî de radiketin û di vî xanî de radiketin. Va xaniya û va xaniya me kiribû cî raketinê. Tabî heval ez bûm, hevalê Arif bû. Sê çar hevala din e, yanî tabî ewana ne di nêv karê giştiyê saziyê de bûn. Lê hema bi me re bûne alîkar, ji ber kes tune bû bi me re bûne alîkar, demekî dirêj jî me re man. Heval li vê derkeyê û kî ku dihat jî, ji bakur de ku dihat, ê malbatê şehîdan bû, dihatin bi me re dibûne alîkar, em di vir de diman. Me ji xwe şehîdê xwe me di derhan de çêdikirin. Me di vê xaniya de çêdikirin. Morga me şehîdan pênc berrade me hebûn. Berradê hane ku di hevalan radikin, di şehîd di şehîd radikin. Me di vir de danîbûn. Em demekî hema şixulî ez bawer dikim mehekê em di vir de man. Li vir jî zêde li me îsrar kirin. Li me terkîz kirin, hawin davêtine me. Pir zêde li me re ro hebû ku 50 hawin dihate me. Rojekê ji rojan hevala me ku li ser karî ew ê disekinî, li ser karî saziyê disekinî ji me re got ku heval got got em li vir zêde ketine hedefê got em kê ji vê derkê herine. Dinya kî çax e? Dinya teqrîben ez bawer dikim hema esrî teng e. Morga me şehîdan e di vê derkê de. Heval Xiradê me gît vir de ye. Hevalan got heval em hîro li vir re nakevin got em ê biçin. Te heval me got bira bimîne sibe de got na hîro. Got zêde li me terkîz kirine got wê li me xine. Yanî wer bînê ku li canî hevalê eyan bû ku dikê li me xine yanî. Me rabû wê varê. Tabî me berê ciyak dîbû. Me ciyak li vî milî xerbî dîbû. Hevalan çûbû dîbû yanî heval wê hevalê me çûbû dîbû. Hevalê ku ser karî saziyê disekinî çûbû dîbû. Em hatin mixrib ra me xiradê xwe neqir kir. Me beradê xwe jî sisê bir û çûn. Ez bawer dikim me di dil vê derkê hîştin. Ez nizam me çar birin yek hîşt. Em sibe de hatin. Em sibe de hatin. Çentene şehîdan li vê derkê mane. Xiradine şehîdan mane. Beradekî me ê morgê şehîdan li vir maye. Û hinek xiradî me maye em kê werin bibin her ku em hatin me dî hawanê lê xistî. Ew xaniyê ku em tê de radikevin ew xaniya jor de qulbî hatî xwarê ye. Hatî xwarê ye. Û va ew ê beradê şehîdan jî hawanê jor de lê xistî seqef qul kiriye va xaniyê jor tune bû tabî. Tune bû wê çaxê. Seqef qul kiriye bi tevahî mor beradî şehîdan ew kiriye. Dewixandiye kiriye tev kiriye parço kiriye. Em çûn me xeber da heval me goşte heval te li me îsrar kir te got derkevin ji te dijmin lê xistiye got wela li canê min eyan bû got were ez ney rehet bûm got min got wê dijmin me xeye got baş e em derketin yanî em silamet filitîn heval li vê derkê hevalê şehîd pir şehîd ketin hevalê kendalê Efrînê ku şehîd ket ji me re anîne vê derkê hevalan li vê derkê min kendalê Efrînê nas nedikir min pê re hevaltî nekiribû tabî ez ne ê cebhê şerî eskerî bûm. Em ê asayîşê bûn. Ku heval hat bes derbekê min dî hevalekî me jin ê ku li ser karê saziyê disekinî kehrebe tune, tiştek tune, heval nikan cigarê vêxin. Di şevreşî de ne min dî heval li ser kursiyê rûniştî sîleha di destê û li ber morga şehîdan rûniştiye. Tabî me êvarê parastina morga xwe şehîdan dikir. Me êvarê parastina şehîdê xwe dikir. Em li ber rûdiniştin yanî. Me şehîdê xwe bi tenê nedihîştin. Me dî heval bi tenê rûniştiye û yanî pir êşegekê dikişîne ye. Ya min got heval, min got hinekî here îstîrahet bike, ez li şûna te bim. Got heval, got ji min bigerin ez kî hîro heya sibê bimînim e. Got û vî hevalî got tu vî hevalî di berê de hevalî ku şehîd ketî tu nas nakî. Got hema ez nas dikim min hevaltî li serê çiyayê Kurdistanê pir û pir pê re kiriye. Got vaya hevalê Kendal e, Kendalê Efrînê ye, vaya milîtanekî PKK ye. Ku werga ku bi Xwedê yanî ez kê çawa bikim e yanî porî serî min gîsekînî yanî ew êşega ku wê didît min ez pê hesiyam ku ew çi êşegê re derbas dibe ez jî eynî wê êşiyam ji ber ku hevaltî pir giran e ku wextê dibe heval hevaltî pir giran e ez zanim wextê ku wan bi hevaltî bi hev re kirî werqasî bi salan li çiyayê Kurdistanê bi hev re derbas kirine ez zanim çi êşek dîbûn û çi ka yanî çi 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 êşek di hundirê xwe de dî Ku wextê li ser cinazî hevalî xwe sekiniye ya rûniştiye, parastina cinazê wî dikiye, heval şehîd ketiye, rihê xwe kirî qurban e, erzan erzan ji bo parastina vî welatî û vî miletî daye. Ez zanim çi êşhegê derbas dike. Ez min nikanbû yanî ew qaneh bikira, ew biçiya hinekî îstîrahet bikira. Ma heya sibê ma ez bawer dikim, heya sibê ma. Heval pir li vir şehîd ketin. Îşte piştî ku em ji vê derkê çûn, em çûne Derhan. Li Derhan jî zatê êşegên mezin li wê derkê bûn. Hevala dijmin li wê derkê jî li ser me terkî. Ku em ku de çûn dijmin li ser me terkîz dikir. Zêde hawin davêtine me. Li wê derkê jî hevalê Gelhatê Gabarê şehîd ket ji me re hat. Gelhatê Gabarê hevalekî milîtanek bû. Hevalan şande vê derkê ku ji bo li ser Kobanê rêvertiyê bike. Hema dîko hat dîko Kobanê di çi halî de Kobanî di çi şerî de, di çi êşegê re derbas dibe, di çi şerî cengekî giran, şerekî şerekî dijmin şerekî bêexlaqiyetê me re dike ye, xwe neda nasîn. Kete mubaşereten çû cebhê şer. Me min jî nas nedikir yanî Gelhatê Goverê me nas nedikir. Em e dûr re piştî şehadeta wî em e nas bikin Gelhat milîtanekî PKK'ê, komîtanê Çiyayê Cûdî bû. Ew û hevalê Sadiq Sadiq Kobanî. Ez bawer dikim çûbû cî şûna Sadiq yanî şûna Sadiq girtibû. Hevalê Sadiq wextê ku li çiyayê Kurdistanê li çiyayê Cûdî şehîd dikeve wî jî çûbû ciya cî hevalê Sadiq girtibû. Milîtanekî PKK'ê bû, rêveberî li herêma Cûdî dikir. Hevalekî werqas tecrîbê xwe li nêv çiyayê Kurdistanê de hebûn. Hat li vê derkê li ser axa Kobanî rihê xwe, xwîna xwe erzan erzan ji bo vî gelî ku hîro li ser vê axê jiyan dike, va welatî ku hîro em tê de jiyan dikin li Kobaniya berxwedanê ji bo vî welatî xwîna xwe da û xwe kire qurbanî û bi hezaran hevalên wî û gelhat û şîlanan û û zozanan û rêvanan û. Arînan yanî bi xwe kirine qurban ji bo wî ku hîro em di vê rojê de jiyan bikin. Me êşegê bi vî rengî jiyan kirin di vê Kobaniyê de. Û ne min tenê tabî. Wextê ku ez dibêjim em bê me. Yanî her hevalekî ku li vê derkê xwe xwe kire fîdaî ku ji bo di Kobaniyê de bimînê, Kobanî bi ser keve û sîng bi sîng bi dijmin re şer dikir û her kes gor karê xwe. Gor karê xwe. Ne şert e ku her kesî sîleh rakiribû di çeperên şer de şer dikir. Belkî me sîleh ranekir, me di çeperê şer de şer nekir. Bes em li vê derkê li ser morga şehîdan bûn. Demekî hindik em di nêv şer de man û em derketin hatin li ser morga şehîdan sekinîn. Yanî êşegê bi vî rengî me jiyan kirin. Me ez wek şexs ser xwe dibêjim, kurê min şehîd ket di vê Kobanî de, min laşê kurê xwe bi destî xwe rakir û min bi destî xwe oxir kir. Navê xwe yî malê Mihemed bû, navê xwe yî hereketê Pala Agrî bû. Di ew ê di şerê rêzgariya Memijê de şehîd ket. Şerê rêzgariya Memijê de şehîd ket. Heval pir bi min de ketin got kurê tê tî nerî ser e, tu tehdê nede. Min got min bi hezaran heval destî xwe rakiriye. Werqasa heval di vê komunî de şehîd ket, min bi destî xwe oxir kirin, min bi destî xwe çêkirin û bi destî xwe kefen kirin. Min got ku çawa va kurê min e, ewna jî zariyê min bûn. Ewna jî zarokê min bûn. Ez ev wî jî çêkime. Min nehişt kes nêzikê bibe qet. Heval şahidê wê rojê ne, şahidê wê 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 dîmenî ne. Min nehişt kes nêzikê bibe, min bi tenê rakir çêkir û min oxir kir û min min oxira terbê jî kir. Min oxira qebrê jî kir bi tenê. Min got oxir bê, di tenê ne kurê min bû. Çi qasa şehîdî ku di vê axê de xwîna xwe dayî min bi destê xwe rakirî, wî vana tu bûyî mîvanê wana, vana ji gîş zarokê min bûn û tu jî kurê min bûyî. Me me yanî bi vî rengî me berxwe da. Me bi vê hêrsê berxwe da û Kobanî bi vê bi bi vê îradê bi ser ket. Bi îrada qehremanan, bi îrada egîtan, bi îrada gelhatan, bi îrada rêvanan û arînan, bi girê bi êra bi îrada kendalan, bi îrada her hevalekî li vê derkê dûza xwe kiriye erdê di çeperê şer de şer kirî sîng bi sîng, bi îrada masîran, masîro Komîtanê Cebha Pişt û Komîtanê Cebha Yekemîn li her deverên Kobanê şer kir. Hevalên wekî Masîro, hevalên wekî Masîro xwîna xwe bi berxwedan kirin, berxwedanê qehremantî ji bo Kobanê kirin ku ji bo Kobanê serkeve. Û Kobanê bi ser ket bi keda wan, bi qehremantiya wan, bi şehadeta hevalên wan. Zat ji xwe hevalê Masîro jî kete nêv refê şehîdan Bû egîtê egîtê dîroka Kurdistanê. Ku em bibêjin, em çiqasî bibêjin dawiya çîrokên Kobanî heqîqeta Kobanî nê. Çiku ne çîrok e, heqîqet e me tê de jiyan kir. Şerê Kobanî, berxwedana Kobanî, qehremantay zarokê Kobanî, qehremantiya egîtê ku sîng bi sîng bi dijmin re şer kir, heqîqetek bû. Me di wê heqîqetê de jiyan kir. Ne çîrok e, ne estora ye. Ne estoreke ji xeybetê ye. Heqîqet bû, her însanekî tê de jiyan kir. Kesên ku tê de mayî tê de jiyan kirin. Ez dixwazim yanî dawîkirina xwe te dî niha li vê derkê em dibên cî ew ye. Cî mozexane ye. Bînayetek hebû tê de digot pê re digotin bînayeta malê Sîno. Bînayeta Sîno dihate naskirinê di Kobaniyê de. 13 hevalan tê de qehremantî kirin û tê de yanî şehîd ketin. 13 heval bi hev re tê de şehîd ketin. Dijmin gihîşte bin bînayetê. Di xîlalî lehzan de bînayet tev kire teqemenî, mayîn kir û û bînayet teqandin. Bînayet ez bawer dikim sê ew bûn, sê tebeqe bûn. Her sê tebeqe bi hev re hatin xwarê. 13 heval tê de şehîd ketin. Hevalek hebû rêveberiya wê grûpê, wê grûpê heval Destîna, Destîna Başûr, hevalekî jin bû. Destîna Başûr hevalekî gerîla bû. Destîna Başûr niha ji xwe bê em bên binayeta Destîna. Niha hevala nav lê kirî binayeta Destîna. Binayeta Destîna di nêv erşîfî rêxistinê de tê naskirin. Hema bi Kobanî dibê binayeta malê Sîno. Hema ji xwe binayeta Destîna ye. Çiko Destîna û 12 hevalê xwe tê de xwîna xwe dan. Tiştekî bibêjim, tiştekî yanî bi rastî bala malan dikişîne. Hevalekî bînayet ser de hatiye, şehîd ketiye. Seqefî bînayetê wanî hatî xware ye. Heval werga di boşlixê di bin seqef de maye tiştek ser de nehatiye. Heval pir ber xwe daye bînê ku. Hema tiştê hanî herî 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 balkêş ku bala malan dikişîne. Heval heval şehîd ketî destê xwe wanî ne bijî kiriye. Demek li wir de berxwedan kiriye gotî yan serkeftin yan serkeftin. Ti carî negotî ku ino ez min bînayetê de mam. Me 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 dîmena wî hevalî bi wî rengî dî. Me şehadeta wî hevalî bi wî rengî dî. Zatê me ji xwe heval dîn. Heval. Botan Gever bû. Botan Gever bû û heval Axîn Kurdistan bû ez bawer dikim navê hevala keçik. Du heval mabûn, hevalekî xort û hevalekî keçik mabû. Heval Botan Gever hevalekî ji Geverê bû. Ji hevalekî ji Gever bavê xwe hate cem me, şerê Kobanî de hate cem me 15 rojan cem me ma. Hema ew derfeta dest me de tune bû ku me bata binêya teqle kira me kanibiya pê re bigota kurê te yî vê derkê de. Me got şehîd ketiye. Me got bin enqadê de hema me nikabû ji re derxista. Heval 15 rojan bavê xwe li cem me ma ji Geverê bû, ji bajarên ji gundên Bakurî Kurdistanê. Heval ê seferberî bû hatibû tevê bûbû û li vê derkê jî li ser axa Kobanî şehîd ket. Piştî ku me termê wî derxist yanî piştî ku me cinazê wî derxist me telefona bavê wî kir me got te me botan derxistiye û em hîro oxir dikin hîro merasîma wî zat me dîmenên merasîmê jî jê re rê kirin şandin û hevalekî keçik Axîn Kurdistan bû. Me her de jî derxistin 13 heval temam bûn di ê bînayeta destîna de me her 13 heval jî oxir kirin. Bi vê îrade, bi vê qehremantiyê, bi vê îsrarkirina berxwedanê ku ti carî wê gavê paşta ve nekişînin, îsrar kirin û sozê berxwedanê dan ku em ti carî paşta ve nakişin, wekî ku êrîş got, êrîş got paşta vekişandin ji bo me îxanet e. Di baba çetan, di baba dijmin hat pêla laşê wî û hevala Zozan kir û û û û û li ber li ber Li ber yanî di baba dijmin ti carî paşta venekişan, xwe erzan erzan ji bo Kobaniyê kirin qurban, bi wê îradê Kobanî bi ser ket û DAIŞ têk çû, zati ba yekemîn DAIŞ di Kobanî de têk çû û di Kobaniyê de dest pê kir têkçûna DAIŞ'ê û îdina li deverên derdorê Kobaniyê û di Reqayê de û li li her derê û li Mosilê û li her derê Sûriyê îdina Kobanî têk çû. Yanî îrada Kobanî hişt ku DAIŞ li her deverên Sûriyê têk here. û tevî li Mûsilê têk here. Çikur Kobanî îsrar kir ku em ê ti carî nêlin ku DAIŞ bi ser keve, nêlin ku ku DAIŞ û û hevkarên wê, hevkarên yekemîn dewleta Tirk e faşîzm a ku DAIŞ perwerde dikir û di êrîşî bera Kobanî de êrîş dikir ji bo ku Kobanî têk bibe. Digot Kobanî ket û wê bikeve. Lê hema hevalan îsrar kir ku Kobanî nakeve û wê Kobanî bi ser keve û Kobanî bi ser ket. Jixwe ez Vê yekê dibêjim, ez dibêm yanî bi vê îradê, madam vê îradê werqasa qehremanên welatên welatê me, werqas qehremanên her çar parçeyê Kurdistanê û û û û tê de zarokên Kobanê xwe kirin qurban ku ji bo em vê rojê jiyan bikin, ji bo va zarokên pêşerojê, va zarokana li ser axekî bê şer, bi axekî selamet de jiyan bikin, jiyanekî azad de jiyan bikin, gerek gelê Kobanî em her kes xwedî derkevin, em her kes xwedî vê kedê derkevin, li xwîna şehîdan derkevin, gerek em her kes xwe xwedî ji vê axê re bibînin. Em ti carî, ti carî dest ji vê axê bernedin ku heger em dest ji vê axê berdin, wê dijmin qoley qoley carek din li me bizîvirê. Ku em xwedî li axa xwe derkevin û li welatê xwe derkevin, Ti carî dijmin nikane gavê li ber ve me bide. Ez vê bangê didim û ez vê bangê careke din didime Kobanî û gelê Kurd tevahî dinyayê ku her kes em di cihê xwe de li ser axa xwe em xwedî li welatê xwe derkevin, em xwedî li berxwedana xwe derkevin, em xwedî li xwîna zarokê xwe û li berxwedana zarokê xwe derkevin. Em li xwedî li keda şehîdê xwe ku çawa keda wan welatê me bi ser xist, axa me bi ser xist, dijmin ji kênand, Em xwedî lê derkevin ku zarokê me pêşerojekî azad a jiyan bikin. Di dawî de ez vê berxwedanê û ez vê serkeftinê, vê qehremantiya ku di Kobanê de hatî kirin, werqasan şehîdên ku ji bo Kobanê şehîd ketî, ez li rêberê rêberan, li rêberê însaniyetiyê, rêberê ku hişt ew cesareta û ew qehremantiya di hundirê van qehremanan de were çandin, rêberê rêberan Rêber Ocalan re rê dikim û dişînim, ez dibêm serkeftin, serkeftin, serkeftin û azadî ji bo Rêber Apo, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd berxwedan in û wê berxwedanê jî wê gelê Kurd.